کوچبرین باجاری سریکانی ین دبن داگریکریا دولتا ترک ده جیانا که زحمت دوارگهین کوچبریه ده درباز دکن تولی زحمتی آن جیبانگا و گراب اوله و برومت جبو باجاری خود کن دوی درباره ده چالگوانین کوچبرین جب باجاری سریکانی دیار کرن کو دوماندنا بن پیکرنان و گوهرتنین دموگرافیک جالی داگریکریا ترکیه و پیشیل و گراب اوله دگره. أولاً وأخيراً آمال أي إنسان مهجر هو هێڤیان me yên vegere hêviyên her koçberekî ne. Vegera em dixwazin jî vegera ewle û birûmet e. Lê mixabin li Serêkaniyê ev şert nehatine pêkanîn. Tevî îmzekirina dehê Adarê lê belê benda girêdayî vegera koçberan nehatiye pêkanîn. Mijara koçberan mijareke mirovî ye û mafê her mirovekî ye got vegere welat û warê xwe. الأهالي والمهجرين بشكل كامل هەموو کۆچبەر li benda pêkanîna peymana dehê Adarê û vegera ewle ne. Di cihên got lê dimînin de rewşa jiyanê zehmet e. نحن نتأمل من الإدارة الذاتية عندما يتفاوض مع حكومة Em ji rêveberiya xweser bêhêvîne got di danûstandirên hikûmeta veguhêz de benda pêncan a peymana dehê Adarê gotûbêj bike. أول الانتهاكات بيع أملاك السكان الأصليين بأرخص ثمن Ji ber dûmandinan binpêkirinan, dezdayîna ser malên eşteciyên resen û firotina wan û binçavkirinên bê serûber kes nikare vegere deverên dagirkirî. Rejîma Esed li tevaya Sûriye gelek hêvî li cem xelkê hemû Sûriye çêbû bi taybet xelkên koçber ku piştî vê hilweşandina rejîmê wê xelk bikare bi hemû kesên komdarî zorê cîwarê xwe koçber bûî vegerin cîwarê xwe çi Serêkaniyê dibe Efîn û Girê Spî dibe xwe tem vezanin ku peymana dehê Adarê jî navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûrî de pêk hat di bendê de gotibû vengerek bi ewle lê ev bala xwe dîne êdî ber bi yanî salekî derê jî hetan ha li ser erdê tikar ji bo vegera xelkê koçber nehatiye kirin. Yani em bihêviyekî gelekî mezin dema peymana dehê Adarê derket li cem hemû koçberan lê em îro dibînin xemsaliyekî pir alî hikûmeta demkî heye ku mijara vegera koçberên Serêkanî û Efîn û Girê Spî paşguh dike yanî wekî mijarekî serekeş xwe re nabîne yanî ji bo jî rastî ji tu hêvî wekî xelkê koçber tu hêviya me ji hikûmeta demkî anû nemaye.